Belê diyare hêşta tombarankirin û êrîşên artêşa Tirkiya li ser deverên Efrînê berdewam e. Niha rastewxwe digel me pamêra Dengê Amerîka ji Efrînê Newroz Reşo. Newroz roj baş peyamên dawî yê 24 demjimêrên dawî de livînên artêşa Tirkiya û tombarankirina gund û deveran çi hebû? Belê dem baş ji we re ji hemû pînerên ku dengê me temaşe dikin û me temaşe dikin û dibihîzin. Di 24 saetên dawî ya di domdariya roja çaremîn ku artêşa Tirk û grûpên girêdayî wê bi balafiran, bi topên hawanê her wiha bi her cureyên çekên giran ku navçeyên û deverên kantona Efrînê yên sinorî û hundirîn armanc dike, ev topbaran, ev armanckirin didome. Em dikarin ji we re ragihînin di vê kêliyên dawiyê de ku em berî tevlibûna wê programa we li navçeya Şera yê ku bi bakurê rojhilatê Efrînê dikevê, pevçûnên dijwar rû didin di encama hewldanên artêşa Tirk û grûpên girêdayî wê ku bi riya çiyayê Persaya derbasî gundên navçeya Şera bibin, ew gundê mîna gundê Qestel Cindo, Dîkmedaş, li wê deverê di encamên pevçûnên ku rû didin di navbera hêzên HSD û hewldanên artêşa Tirk û grûpên girêdayî wê derbasî vên axa navçeya Şera bibin, sivîlekî bi temen hate birîndarkirin. Her wiha em bêjin di navçeya Şera girêdayî li kêlek gundê Qestel Cindo, gundê Dîkmedaş jî her wiha gundê Nebî Xûrî ya ku gundekî şûnwarê bi şûnwarî tê nasîn, ew jî hate armanckirin ji aliyê artêşa Tirk ve. Li kêlekî din em bibin li milekî dîtir, li aliyekî din navçeya Cindirêsê ku ew jî ji duh ve danê êvarê di 24 saetên dawî de him bi awayekî em bêjin bi riya balafirin him him jî bi alî bi hewldanên bi riya topan ku êrîş li ser Spas. Newroz Reşo spas ji Efrînê digel me bû.